Kirasê dayika min. Jinek hebû, kirasekê şîn ji rengê xewnên min li bejna wê bû. Hemî demên rojê rengê ava bonê dida. Hemî werzan bêhna gulan ji paxla wê dihat. Dengê wê hevalîniya jiyê min dikir. Ax, jinek hebû. Hêj zî çûbû, ez jî ji bextreşiya xwe zî ji dayik nebûm. Min ji xwezayî çavên wê niyasîn, ji asmanî kirasê wê û ji şevên hemî jiyê xwe pora wê. Ew li prosesa afirandinê berahiya hemiyan bû. Ne mirov bû, jin bû, jin bû. Xwedayî meznahiya xwe tê de diyar kiribû, şîntilên wî li dêm û dilên wê diyar bûn. Sîngê wê de şemal tel bûn. Ne ez şiyam wê ne bikim, ne kesekî têbigehînim ku bi rastî jî jinek hebû. Asman li ber bejna wê bû vala ji stêr û hesaran. Ruhin, ruhin. Mîna baweriya Mesîhî pîroziya pertokan. Bawer bikin kesek hebû, nîneratiya Xwedayî dikir, nexşê bilindahiya bejna wê erd rêve dibir. Jiyan bi yeksanî ji destên wê dirijiya, li her cihekê lê dijiya. Jinek bû, kirasekê şîn li ber bû. Bext e, mucîze ye ez ji dehmana wê ketîm, parçekim ji vê diyardeyê, ji vê jinê. Dayika min bi hatina xwe, bi çûna xwe yasayên demî şikandin. Min hind nedît, wek ku min viyayî rêk nekeft. Bêjme hewe. Aha eve ye dayika min, Tawus û şah ciwana min. Xwedayî zî bir da asmanî ji kirasê wê dirust bike.